Musulmanê ezîz e zêde qedirgiran, Xweda Ezze we Celle riya me înê mibarek bike. Hezretî Mûsa aleyhîsselam pêxemberê ummetekê ye. Pêxemberekî mezin e, ji pênc pêxemberê mezin pêxembereke Hezretî Mûsa aleyhîsselam. Quran di nav pelgê xwe de pir zêde qale Hezretî Mûsa aleyhîsselam û qale qewmê Mûsa aleyhîsselam dike. Pir derbas dibe di nav pelgê Quranê de, çunku ummetê Mûsa aleyhîsselam ummeteke werge neyê xweş e ku hereketê werge neyê xweş kirine ku Xweda Ezze we Celle ew ummetê pê ku dike ummetê Mûsa aleyhîsselam were hereketê ummetê Mûsa aleyhîsselam didê nezerê wan e. Ummetê Mûsa va binêrin tiştê ummetê Mûsa kirî win mekin. Heger win bikin se ferqa we û ferqa ummetê Mûsa namînê. Pir tişt ji Xweda Ezze we Celle xwestin, Rebbil Alemîn ew xwestinê wan li ser rûyê erdê da wan. Ew nîmetê li ser rûyê erdê danî wan, ancax li cennetê bidê Benî Adem. Ama li ser rûyê erdê li wan hate keremê. Gotin ya Mûsa zikî me yî birçî ye, ji Xwedê re bêje bira zikî me têr bike. Xweda Ezze we Celle mirîşkê qelandî, mirîşkê biraştî ji ezmana dişînê ser rûyê erdê ye. Jê re keskayiyê dişînê ye, zêvzet dişînê ye, pîvaza, nîska, gote çi nîmetî dixwazî, sifre li pêş pêş nigê wan bi destî melayîketa tê rêxistine, li ser wê sifrê rû dinine, ama qinaetiyê xwe bi wê sifrê jî nakine. Hîn zêde tişta dixwazine. Pir qewmekî xaîn bû. Em jî hîro hinekî benzemîş ewî qewmî bûne. Em bi zimanî xwe va dinêrin. Ser nefsê xwe bêjim, ser zimanî xwe bêjim. Ziman, zimanê ummeta Muhammed e, ama hereket, hereketê ummeta Musa aleyhîsselam e. Xweda Ezze we Celle kirinê me û gotinê me nolê hevdi bike înşeellah. Xwedê muhefaza, ziman bêjê, tiştê zimên gotî di heyatê de jî tune bin se, kirin û gotin hevdi tesdîq nekê se, Meri dikeve sinifê munafiqa, Xwedê me ji wê sinifê sitar bike, dûr bide. Hezretî Mûsa aleyhîsselam pêxember e, rokê hatine ba Mûsa aleyhîsselam. Gotin ya Mûsa, de ji me re qomutanekî bêrilemîşke, qumtanekî ji me re bêli bike, em li pê wî qomutanî derkevine herbê, di riyê Xwedê de em derkevine cîhadê, em vê ji te dixwazin. Mûsa aleyhîsselam got temam. Bane şexsekî kir, navê xwe Talût e. Got Talût tu qomutanê vanay, hûn dikê herne filan derê ye. Wana ku bihîstin Mûsa aleyhîsselam Talût ji wan re kiriye qomtane, qeherîn. Got ya Mûsa, Talût ne ji neslê pêxemberay ne jî neslê qiraray. Yekî neyî ji me tu ji me re dikî qomtane. Em dikê çito gule vî qomtanî kin. Hîro jî werge, got neyî ji cemaatê me wê, got neyî ji tarîqetê me wê. Got ney ji partiyê me wê se şûna xwe li ser sivrê me tune. Ama gujme bû se dixwazî bira heriya binî nigawê. Dixwazî bira di kelîma nikanbê wûnê teniştê hev ewa gozka çavî me yê. Şûna wî li ba me hey. Gotin ya Mûsa em Talût qebûl nakin. Mûsa aleyhîsselam got ê qebûl dikinî ê li pê Talût bimeşin, ê qebûl nakin jî bira kerem kin li mala xwe rûnin. Talût Xwedê jê razî bê ordiyeke mezin kom kir biye qomutanê misilmanay. Û Xweda Ezze we Celle ji Talût re emir dikiye. Binêrin Xweda Ezze we Celle di sureyê Baqara ayetê 249 de wextê ku qale Talût û ew ordiyê bi teve Talût derketî rê ku qale wan dikê di wê ayetê celîle de wanî dibêje, Estaizu billah. Felemma fesele Talûtu bil cunûd. Talût bi teve ordiyê xwe hereket kir, derkete rê. Ku bi teve ordiyê xwe derkete rê hereket kir, Talût ji ordiyê xwe re wanî got, Qale innellahe mubtelîkum binehar. Xuda Ezze we Celle dikê we bi çemekî avê îmtihankirin bidêye. Rê riyeke dirêj e. Em dikê di çolê de bimeşin. Di xelasbûnê çolê de çemekî avê dikê derkevê pêşiya me, Xweda Ezze we Celle bi vexwarinê vî çemî avê dikê me îmtihankirin bidêye. Dewam dikê ayetî celîle, Femen şerîbe mînhû feleyse mînnî. Got win kî ji wê avê vexwin zikî xwe têr bikin se, feleyse mînnî, win ne ji ordiyê min in, win ne eskerê ordiya min in. Wa men lem yet'emhu fe innehu minnî, Ji we kî ku mistek av ji wê avê vexwêse, qultek av ji wî çemî vexwêse, ewana ne tê de, ewanayê ji min in. Ama hûn xwe xare ser serî çemê kin, vexwin, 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 zikî xwe têr bikin, hûn neyê ji min in. Ew ê mistek av, ew ê qultek av ji wî çemî vexwarnî, ewanayê ji min in. Ewana ne tê de. Hûn kanin bes gupek avî tenê jê vexwin. Zêde winê ven nexwine. Ê tî bûne ku gehîştine ser avê, devî xwe kirine avê, vexwarin, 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 her ku wana vexwar zikê wan werimî, her ku wana vexwar zikê wan werimî û pirek li wê derê ketine xwarê, mirin. Çima Xuda Ezze we Celle dibêje ku gupek avî tenê wine jê vexwin, zêde ve mexwin? Niha li goreyî tipê jî ku însaneke pir zêde tî bimînê se, sê riya, çar riya, pênc riya, Wedî ya Rabbî bê lome car cara deprem diwê, yek însan dehdanze riya di bin enqazê depremê de dimînin, ku derdikevin, li goreyî tu pê jî tîye avê bi tasan nedêkî. Bi şirinxê tîye lêvê wî şil bikî, bi şirinxekê tîye dilop dilop berêdî, bira ew gurçikê wî, kezebê wî hêdî hêdî ho boyê avê. Viqase rone bê av may, ku tu car da avê bidêkî, wê avê nikanê rakî û diwerimin, ew şexsa, Bi vexwarinê wê avê dimirê. Misilmanê ezîz va meselê ku Quran qalê dikê min semede çi ji we re got, Binêrin li ortê qumtanek hey, ordiyeke qumtanekî hey, derdikevine riyeke dirêj e û dibêjê Xuda Ezze we Celle dikê we bi çemê avê îmtihan bikiye, win gehîştine ser çemî avê, win dikê ji wê avê ve nexwine. Hîro îmtihanê we giya va avayê ku win ji vê avê ve nexwinse. Qulteke tenê, gupeke tenê vexwin sixinti tune. Ama win devî xwe têkin, vexwin, vexwin, pir vexwin, we îmtihanê xwe xeyb kir, win dikê ji ordiyê veqetin. Tu îşî we teve ordiyê namînê. Rebbil Alemîn Ezze we Celle wê royê eskerê Talût bi vexwarinê avê îmtihan dikiye. Got çito di wê royê eskerê Talûte di îmtihanê de win, hîro di esrê 21 de li gundê Gonigê li welatê Tirkiyê Em jî di îmtihanekê de ne. Xuda Ezze we Celle me jî îmtihan dikiye. Di vê dewrê de win jî dikê pir yek tişta bixwazine. Win dikê li der dorê xwe binêrin, heval û hogirê we gî zengîn bûne, gî xwe li ereba dikine, ama tî di tinewûnê de yî. Tinewûn îmtihana te ye. Kanî tu dikê sebir bikî, guhê xwe bidî Rebbil Alemîne, riyê helal de mucadele bikî. Ya jî tu dikê sebir nekiye, tu jî dikê eynî nolê yek mal û meriya bikiye, herî ber qapiyê banqê bisekinî, qirîdiyekî kaşkî, eceb e, du kurê xwe, sê kurê xwe, çar kurê xwe bişînî Ewrûpê, te şande Ewrûpê jî, eceb tu dikê bêjî ku ewladê min, helal heramiyê dîqet bikin, ya jî ku tu çûyî wê derê, ku kê îşi da se te se, destî wî ramûse deyne ser eniyê xwe, di îşî wî de bişixule. Qale araqiyê meke. Mebêje ecebe şûnê ez tê de dişixulim, araqi tê heyê tê tineyê. Ecebe qumar tê de tê lîskandin nê lîskandin, guhe medêkê kurê min. Ti bes bişixule, ti pera qazemîçke. Îşte îmtihana te pereyê, îmtihana te tinewûn e. Kanî nola ordiya Talût ti dikê îmtihanê qazemîçkî ya jî ti dikê îmtihanê xeybikî ye. Li vî memleketî çend sala berê ku me çav li şûşeke araqiyê dikir, Neûzû bîllah me'dê me hev diket. Ku me dibîst şexsekî qulteke araqiyê vexwariye, me selamê Xwedê li wî şexsî nedida. Ku em li cemaetekê rû dinistin, me digot va şexsa deyûs e, va şexsa zindiq e. Ama hîro em ketine dewreke werg, semede du qurş pereyî malî dinê, ewladê me em rind dizanine rind. Em kesekî nizanin tune, em zanin, çito em nizanin? Ewladî me dukaneke xwe yê araqiyê vekiriye. Araqiyê dirfoşiye, gotiye xurbetiyê vedigeriye, em mirq eniyê kurî xwe ra dimûsine, xwe tevê dikine. Em pênc wexta jî nimê dikine. Xwedê hewînî ser vê nefsê xwe bêjim. Hîro ez vê birînê diwinime, loma ez vê birînê li vê camiyê diwêjime. Niha li camiyeke Sirûcê ku ez xocê camiyê wim, ez zanim li wê derê ne kesekî zariyê xwe şandiye Ewropê ye, ne jî zariyê kesekî li wê derê Iraqiyê dirfoşine. Belkî li wê derê jî ez dikê qale diziyê bikime. Zariyê we darine filan gundî diziyê dikine, talanê dikine. Hûn çima nawêjin yawrim diziyê meke, ji diziyê men'a bikin. Li wê derê ew sixintiya heye, li vê derê jî va sixintiya heye. Ez dibîsime, ez diwinime. Hindirî mi pê dêşê ye. Wellehî ez bi nimiyê wa zariyana dêşim e. Nimê jî dikine pirek, xêra jî dikine, têlefûn dikine, xocam diwêjin li filan derê. Heger aîleyê feqîr hene se xêr gune li siyê te, em dikê xêra li feqîra bikin. Xêra li camiya dikine, ama bi perê çi dikine? Bi perê heram dikine. Ji wa birayê xwe re ez diwêjim û ez ji wan re dua dikim. Wana kesekî xeraw jî nawînim. Ewana gî zarî ummetê ne, ku ewana ketine wê riyê xerabe se, sebebê wê hem bav û diyê wan in, hem jî xocê vê ummetê ne. Demekî bi wan fehmkirin nedane. Ez bi wan dişewitime, li vê derê viqasa xêr dikine, ama bi perê heram dikine. Wana jî nola eskerê Talût îmtihana xwe xeyb kiriye. Ê xocam tu wer dibêjî de yaw niha ku meri rê ket çû welatê Ewropê meri neûzû bîllah li wê derê duken dukaneke xwe yê donerê vekê ku şûşê araqiyê nekê kêse qumarê nekê kêse ma meri çiye wê derê çi ye ku kê meri vê tiştê nekêse meri li wir ti çi digerê ye. Ê wellehî ku tu semede vê çişt vê tiştê çiye wir e se Sweda jî semede arî cehennemê de ku tu bişewitî Xwedê te dikê bişînê cehennemê ye. Xwedê hifza me û zariyê me giya ji cehennemê bikê. Yanî em jî di îmtihanê de ne. Her kesekî li goreyî wî îmtihaneke xwe heye. Hinek misilman bi jinê îmtihan diwin, bi jina. Yanî jineke xwe heye, çitoyê çelenge şeba we dê xwişka me wê de xwe dore serî jinê xwe ke qenaetiyê bi jinê xwe nake. Gul kê derê firsetekê bûnê dikê herê zînayê bikiye zînayê. Hîro tî îmtihanê dayî, îmtihana te zînayê. Kanî tu dikê nêzîke zînayê biwî ya tu dikê nêzîke zînayê newîye. Yaw hîro qenaetiyê xwe bike. Elhamdulîllah ela kullî hal li vî gundî maşellah te du qat xane lê kirine ser hev. Tu hîn çi dixwaziye ji Xweda Ezze we Celle? Ma tu va pangê li vê derê nawiniye. Heya 20 salî berê deh serik kulfet Di odekê de ya şemîştûn de qinaetiyê xwe bike ku tu qinaetiyê xwe bikî se te qazemîş kiriye, tu ferdê ummeta Hezretî Muhemmedî ku tu qinaetiyê nekî se şeytane niga ji bin te bişemitînê ku çito eskerê Talût riviyane ser avê ji emrê Talût re îteatsizî kirin ew ava vexwarin vexwarin her ku vexwarin zikê xwe werimî her ku zikê xwe werimî qulteke xwe yê di vexwarin û sori bi wê avê mirin. Malî dinê jî eynî nolê wê avê ye. Her ku tu vexwî ew malî heramî ku Xwedê heram kirî ya ez qale malî helal nakime. Malî heram tu her ku tow bikî, tu her ku zêde bikî ê zikî te biwerimê û dawê jî tîye bi wî arî herî cehennemê ye. Xwedê hifza me bike înşeellah. Xwedê îmtihana me giya qolayî bike. Îmtihan îmtihaneke zor e. Em her kes îmtihanê xwe zanin. Got di kîjan nuqtê de em e zeîf bin se, got em bi çi tenik bin se li ser vî erdî, Xwedê me bi wî tiştî jî îmtihan dike, me her kesî çiyakî me yî oxçiya heye. Nora sehabiyê Pêxember eleyhîsselam, kî çiyayê oxçiya biterikînê se, ew e xeyb bike, ew ê îmtihanê xeyb bike. Got kî jî li serê niga bisekinê, îro Pêxember hember me nesekiniye, ji me re emir nakeye, Ama Quran û sunnet e li pêş me ye. Quran ji me re emir dike, sunnet rê re were dike, rê re rê dike ber me ye. Heger em gule Quran û sunnetê kin, elhamdulillah me îmtihan înşeellah qazemîş kiriye. Xwedê îmtihana me giya qolayî bike. Zarokê me semede xûrbetiyê darine welatê Ewropê ye. Rabbil Alemîn hifza wana li wê derê ji heramiya bike înşeellah. Belkî heya vê royê di dukanê xwe de Neûzû bîllah araqi firotine, qumara lîskandin dane, win bav û diyê îmanli ne, heger ku zarî we jî ku vê hereketê dikine se, înşellah vegeriyane welêt, win jî ez semeda xatirê wa pênc wext nimê yeke şîreta li ewladê xwe bikin. A li we ketî gotine, wine bi zimanê xwe bêjin, ku wedî na ji riyê xwe da nagerê, hîn di wê riyê heram da dewam dikê se, wele kurê min ku tu ji almên hatî se, ji min ra kîlok çayî meyne, ez kîlok çayê te naxwazim, Ji min re qehwekê jî meyne, sed euroyî jî meke beriyê min. Malî te yî heram e, ez ê şîreta li te dikim e, ama tu şîretê min nayrî ye. Xwedê tevlîşe te wê kurê min, ji kurî xwe re dua bike, wanî tepkiyeke xwe deyne ortê. Yoxsa got kurî te hat, tu jî serî kurî xwe mistî, destî xwe li piştê xî, eferim, tî jê hatî kurê min, te du qat xanin lê kirine, sisiya ke. Got tu vê bikî, te dawiya kurê xwe û dawiya xwe bi destê xwe hazir kiriye. Xwedê înşeellah me giya ji ezabê qewrê qebrê û ji arê cehennemê muhefaza bike.